Çalakiyên me ev sala ji ber vê êşa korona gelek berfireh nebûn. Me besta me jî ku ew bî ku kêmtirîn nêzîkbûn çêbû ji ber vê vîrusê korona. Me ev rûke me hewl da ku mamostayên ayînî amade kirin şê workshopekê ku rêka wan a ev rên mayî û xwe dîrkirina ji tund û tîjî bigihîne civakê me yê Zaxo ku ji ber ku hişyar bên ku tund û tîjî neyê te bi kar înanê hewla çareserî arîşa bête kinê bi rêkên şaristanî ku hîwarê û bi lêk ê ku dû gehiştinê berî bigihete astê hindê ku tund û tîjî bête kar înanê nav civakî de taybe bi giştî û nav xêzanê de bi taybet. Rêje berev kêmbûnê ve yê çitin û xelkê hişyar bit. Taban alê dî jî xelkê hişyar bit ku mafê wî xwe zand ku maf xwedan maf e teleba mafê xwe dike. Eve bit egerê meselen ku nîzaat çêbin û doz bên tomar kirinê. Eger ne ewe ku meselen tund û tîjî nebîye an nabit. Hemî komalgeha daye hey û bi îtîbar komalgehê me jî Çend qeyraneka de bûrî meselen êk ji wana qeyrana aborî bî, êk ji wana meselen ev êşa korona bî ku xelkê mawê 34 heyveka hatin hecizkirin di malê xwe de ew jî bîn eger. Egerê tu wana ku wekî dîv çûn hatî kirinê di tehqîqê de rêve çûyî xirabkarînan amîrên têrûbêtêl e an bijîn mas yasa jimare du ya madda du ya yasa jimare şeş 2008ê çavlêkirina hindek miselselatan e meselen. Çi dî? Maytêkirina maytêkirina endamê ji dervey xêzanê mesela çi xezî û xezîr diş û ew. Yanî ev jik eger in.